Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye. Bernameya Sengera Rojava Sengera Rojava. Dem baş guhdarvanên Radyo Dengê Gel, dîsa em bi xelekeke nû, mijareke nû ji bernameyê Sengera Rojava li pêşberî we ne. Mêvanê xeleka me îro du şervanên ku li dibistana Şehîd Jiyan perwerdeyên cûr be cûr dibînin, di nav vê perwerdeyê de branşa teknîk jî dibînin. Ka em bi hev re nas bikin asta perwerdeyê û asta branşê ku dibînin çawa ye. Niha jî em bi hev re hevalê ku li pêşberî min re nas bikin. Dem baş heval. Dem baş ser heval. Em karin te nas bikin? Destpêkê em xêrhatina we dikin. Navê min Hêjar Botan e. Niha ciyê xwe mekteba Şehîd Jiyan de digirim. Wek mekteb ser navê heval Jiyan e. Heval Jiyan Tolhildan. Mekteb ser navê heval hatê vekirine. Ev demekî dirêj mekteb hatê vekirine. Tiştê perwerdeyê em vir derê de dibînin. Çawa hemû hemû hevalê jin em hevde kom bûne. Qederek hevalê jin em hevde ne. Em cihê xwe niha perwerdê de digirin. Perwerdê destpêkê û me dîtiye ziman me dîtibû, bîrkarî bû, dîrok bû, dîroka jin bû, wêje bû, têgeh û têgîn bû. Rastî mijarê wisa hin mijarê dîtir jî hene ema perwerdê wisa me dîtî wisa encam tê de hatê derxistin wisa her hevalekî bi xwestek hatiye tevlîbûna xwe wisa çawa însan pê moral dibe her hevalekî mêze dikir tê de mêze dikir hevalê xwendin nizanbûn hinek heval tişt nizanbû em hatine vê dibistanê fêrê xwendin bûne taybet wisa zimanê kurdî de hemû hevalan nexwendibû ji ber te mêze dikir şoreşa rojava bû şerê tê de hatî qewimandin ew kirin. Dibistan nîn bû şoreşê de piştî avakirina şoreşê derfetê hinek hevalan nîbû malê de bixwendana ya xwendin bidîtana her hinek heval derfet nîn bû piştî tevlîbûna xwe nav refê YPJ'ê de niha cihê xwe mekteba şehîdjiyan de digirin wisa hemû heval niha dixwînin fêrê xwendinê bûne însan wisa moral ji hevala digire rastî wisa tu mêze dikî Ziman nexwendine ew nekirine ama derbasî dibistana şêjiyan bûne wisa heval dixwînin wek kesayet ez jî wisa min dibistan nexwendiye wisa çiqas israrkirin hebû ez bixwînim ema kêfa min qet pê re nedihat. Wextê ez malê bûm hêvî nedikirin ez fêr bibim ya tu nikanî bixwînî wisa bi wî çavî mêze dikirin. Jin e gerekê bi temenekî de kane biçe piştî wî temenê nikanî derbasî dibistanê bibe. Ema piştî wisa tevlîbûna min nav refê YPJ'ê de. Niha cihê xwe dibistana şêjiyan de digirim. Rastî wek kesayet wisa fêrî xwendinê bûm, wisa nivîsandin bi kurdî çawa xwendin nivîsandin wisa fêr bûme. Pirtûkê rêbertî jî dixwînim. Ji ber însan pirtûk nexwînê û rastiya xwe nas neke rastî nikane tiştekî bike. Ji ber xwendin însana însana pêş dixe, mêjiyê însana vedike. Her tişt Û tu nexwînî tu dîroka xwe nas nakî, tu nexwînî tu wek kesê tu xwe nas nakî, tu nav vê dîrokê de çawa mezin bî, çi çi hatî serê va însanan e vê dîrokê de. Xwendin însana pêş dixe, tu mêze dikî wisa dibîn dibî însanê nexwendî nezan e. Ema xwendin rastî însana wisa zane dike, tu mêze dikî xwendinê de xwendin mijûlkirin ya pirtûkê Rêber Apo xwendin wisa însan pir guhartina çêdike. Wisa ew perwerdeyê me dîtine niha ev demê dawî de wisa derbasî beşa teknîkê bûn. Wek keset wisa bi xwestekê xwe derbasî peşî teknîkê bûm. Min xwest hevala jî pêşîner qebûl kir wisa derbasî teknîkê bûne û kêfa min pir pê re tê wisa pir bala min teknîk dikişîne. Ji ber çima xwestek û hezkirina min zêde pê re heye. Nav civakê de wisa nav malbatê de jî te mêze dikir tiştî teknîk xerab dibû ya tiştî Teknîkê ew dibû her tim wisa aîdî zilam dîtin. Zilam kanê karê xwe pêk bîne, zilam kanê her karî bike, gerek jin nikanê nêzî kere bibe ya nêzî tiştî teknîkî bibe. Wisa her tim vî çavê me hate mêzekirin. Ji bo wisa pir meraqê min çêdibû ez nêz bibim ew bibim ema. Ji ber nedidane dest me digot jin in, nikanin. Wisa her tim wî çavê biçûk me mêze dikirin. Ê em jin in, em bes karê malê re mijûl bibin, em karê malê bikin. Ema rastî jî ne wisa ye. Vê perwerdeyê de însan îrada xwe nas dike. Çi însan bi îrade dibe, mêze dike çiqas însan fêr dibe. Her tim dibê wisa mijî jinê biçûk e ew ema rastî jî ne wisa ye. Ber însan xwesteka xwe mêze dikî. Tu mêze dikî rastî jî tiştên ha em vir derê de dibînin me pir tişt dîtine jî. Rastî însan mêze dikî jin kanê her tiştî bike. Tiştên ha xerab dibê ya tiştî heval ji me re dişînî tu mêze dikî em çi dikin heval xwe şoq dimînin. Dibê me bawer nekir ev tiştî û me em dixwazin bavêjin em dê pêwîstiyê me pînîn ema wan hevalê jin ava dikin û dubare ji me re dişînin em gelekî moral digirin. Rastî wisa weke seyet ez û hemû hevalên hev tê de dibînim wisa em gelekî kêfxweş in wisa heval moralî tevlî wê dibin ew dibin tu mêze dikî hêza xwe derxistina ortê. Însan rastî her her jinekê de hêzek heye wisa tu mêze dikî her tim wî çavî me mêzekirin ya jinî hemû jin mêzekirin jinikan tişt bikin ema ne wisa ye ji ber her jinekê îrada xwe heye her jinek anê ser nigê xwe bisekê. Rastî wisa min destpêkê de jî wisa malê de nedihiştin ne ji bona wisa ez tenê hemû jina de jî wisa nedihiştin nêzî teknîk bibin ew bibin ema piştî tevlêbûna min nav refê YPJ'ê de rastî wisa tu xwe nas dikî tu îrada xwe nas dikî tu çiqas tu mêze dikî bi rêka perwerdeyê re rêkê tiştî tu dibînî wisa însan îrada xwe nas dike. Îslam çiqas îradeyê te carna xwe xwe şoq dibînê tu dibê ev ez im ji ber di mizetikê malê te wisa hênciqandine nehiştine her tim tişt bike tepisandine tepisandine ê nehiştine wisa derveyî karê malê re tiştekî mijûl bibe ê îslam wisa xwe bê bawer dikeve ema piştî tevlîbûna nav refê YPJ'ê de îslam îrada xwe nas dike çiqas îrada xwe heye çiqas kanê xwe xwe rêva bibe kanê xwe tiştê xwe çêkin. Tiştî wisa xerab dibin ew dibin tu mêze dikî tu xwe çê dikî însan gelekî kêfxweş dibe tu tu xwe xwe ser nigê xwe didî sekinandin pêwîstî te bi kesî nîne ji te re derve de werin çêkin ya ew ê de bikin ji bo wisa xwestekê min teknîkê re hebû û tevlêbûna min wisa teknîkê re zêde zêde xurt e ji ber ez dixwazim xwe xwe ser nigê xwe bidime sekinandin tiştê xerab dibe nav teknîkê de ya tiştî qampê de wisa ez xwe dixwazim Zêde lê çêkim. Temam te behsa ziman kir ku destpêkê xwesteka te yan jî hewldana te ya naskirina ziman nîn bû. Gotineke kurmancî heye dibêje zimanê biyanî çek û kincê me ne. Zimanê kurmancî çerm û laşê me ye. Ev gotin jî gotina Mîr Celadet Bedirxan e. Yanî ev rastiyeke ku me hemû tê de jiyan kiriye. Bi rastî jî wiha ye yanî zimanê dayikê zimanekî girîng e û divê her kes jî li gorî wê bimeşe. Ev tiştekî ku tu behsê kiriye tiştekî pir girîng e û tiştekî gelek pîroz e yanî. Lê guhdarvan meraq dikin tiştê teknîk çi ye yanî hûn taybet çi çêdikin, hûn çawa fêr dibin yan jî Rêbazê çêkirina we tişta çawa ye? Tiştê wisa teknîkên han pê mijûl dibin, destpêkê tu fêrê rêbazê wê dibî. Çawa xetê sar, xetê germ tu ji hev tu derdixî ji bo wextê tu dixwazî sîstemekî malekê çêkî ya sîstemê tiştekî çêkî ji bo tu kereb nebî ew nebî tu xetê wê destpêkê fêr dibî. Tu fêrê ampûl çêkirinê dibî. Piştî hêdî hêdî tu fêrî Ampûlê çawa mal girêdî ya sîstemê malê çêkî. Destpêkê em fêrî va tiştana bûn. Bi demê re wisa destpêkê zehmetî hebû ji ber carê yekemîn wisa me didît û wisa destpêkê wisa ew çêdibû tirs çêdibû newirî zêde nêzî kerê bibe ema wisa bi demê re fêrkirin çêbû. Tiştê wisa ji me re tên em çêdikin wekî ketlê çay e, semawerê semawere. Û tiştê niha em dibînin jî wisa tiştê wisa min dest got jî ketle semawere televizyon çêkirin çanaxê wê jorê de girêdan televizyon kaşkirine malê de wisa em wan çêdikin xesale em çêdikin wisa xesaleyê xerabe rastî ez û hemû hevalên hem tê de dibînin wisa Gelek moral em digirin wisa hemû heval kêfxweş dibin tiştê em çê dikin ew dikin. Zehmetiyê wê hene ew hene ema bi zehmetiyê re jî însan fêr dibe tiştê wisa zehmet tê pêşiya me dimêze dike şaştî çê dibe ew çê dibe ema hemû heval wisa moralî tev digirin wisa karê xwe xebatê xwe wisa giştî baş didine meşandin wisa heya vê saetê jî wisa Heval televizyon çêdikin. Sehnikê wê çêdikin û her carê hevalek diçe. Destpêkê em hemû heval hevdu re dibînin. Ji bo zêde were fêmkirin mêjiyê me de rûne carê hevalek diçe çêdike. Heval hevalek diçe hevalê dîtir pişt wê diçe. Wisa fêrkirin tê çêkirin wisa zehmetî nîne. Gorî destpêkê niha zehmetî nîne. Wisa çi tê pêşiya me jî wisa heval çêdikin. Demê zedekî ev demekê em dibînin ema hîro heval çûn derbasî noqteyê hevala bûn wisa tiştê hevala çêkirin. Televîzyonê hevala xerab bû, xesalê hevala xerab bûbû. Tiştê wisa ampolê hevala xerab bûn wisa grûpek heval çûne rastî hevala çê kir piştî hatin wisa hemû heval moralî bûn wisa her hevalekî ser karê xwe sekinandin xebatê xwe dane meşandin. Wisa hevalê wir derê de jî gotibûn gotibû em gelekî kêfxweş bûne wisa heval fêr bûne. Destpêkê de tu mizîtkî destpêkê zehmetî hebû ema niha Vir derê de wisa fêrê fêrî teknîkê bûne. Her hevalek wisa îrada xwe nas kirî rastî jî. Bawerî heye, bawerî her hevalek bawerîya xwe bi xwe heye. Çi pê pêşiya wan jî heval kanin çêkin. Yên tu dibêjî hemû beşên elektrîkê xwe fêr dikin. Rast e van. Peyama te herî dawî ji bo hemû jinan çi ye? Yanî tu çi dixwazî ragihinî ji bo hemû jinan? Yan jî bi rastî jî wek tu dibêjî ya Yanî em jin her tim bê bawer hatine hiştin lê di nav partiyê de her tim baweriya ku dana me wisa me dana avakirin yanî. Wisa ji bona hemû jina rastî gotinê wisa destpêkê ez ji wan re bikim wisa destpêkê silav û hezkirinê xwe ji bo hemû jina dişînim. Rastî ji bona hemû jina Tu mêze dikî nav civakê de jî min got wisa me tepisandine wisa bê hiştine em bê bawer nêzî xwe bibin. Rastî ez dibê her jinek îrada xwe heye kanê ser nigê xwe biseke û bariyê min bi hemû jinan jî heye kanên ser nigê xwe bisekin xwe xwe rêva birin. Xwe pêwîstî cudayî kesî nedît. Temize dikî nav civakê de her tiştê bû pêwîstî xwe bi zilam dîtin. Ema edibî her jinekê ne mecbûr e her zilamek kêlekê bibî xwe xwe kanê rêva bibe. Ji ber navê civakê de xwe xwe rêva bibî pir cuda yê rastî jî gerek însan xwe xwe rêva bibe sernigê xwe biseke. Ji ber niha em nav refê YPJ'ê de em xwe sernigê xwe disekin em perwerdeyê xwe xwe dibînin em Cihê xweser wisa em hemû heval bi xwe xwe ne wisa perwerdeyê tê dayîn tiştê tê dayîn em hemû hevalê jin in tiştê teknîkê xerab dibin ya tiştê dîtir xerab dibin tu mize dikî her hevalek tiştê xwe re mijûl dibe ji bo wisa tu mize dikî her hevalek wisa bi îrada xwe ye wê îrada xwe xwe rêva dibe ji bo wisa ez ji bona hemû jina jî dibêjim ez dibê rastî îrada xwe xwe îrada xwe bi xwe rêva birin ew serkeftinekî herî mezin e wisa ji xwe bawer pêwîstî xwe bi însanekî dîtir nîne ya wisa her tim kêleka wê bê ez nikam tişt bikim xwe bê bawer ez dibê gerek ev tişt rastî jî ji civaka me re be. Em jin em kanin her tiştî bikin, îrada me jî heye û baweriya me jî me heye em kanin her tiştî bikin. Ez ji bo ew jinan re jî dibêjim ez dibê gerek her tiştî bikin wisa nebêjin hîro pêwîstî min bi vî filanî heye pêwîstî xwe wisa zêde derdor neyne pêwîstî pêwîstî xwe çawa xwe xwe tenê bîne gerek xwe xwe ji xwe re bêje ez ser nigê xwe bisekinim û ez kanim vî tiştî bikim. Îrada me heye ji xwe bawer im ez ê bikim û serkeftinek herî mezin jî were qezenckirin e. Ez dawî ji hemû jinan vî gotinê dibînim. Temam destê te sax be û em te spas dikin. Spas xweş. Dervanên hêja me rê heval li hêjar Botan re dengê wê guhdar kir, mijara wê jî guhdar kir. Niha jî bi rê hevaleke din ya Endama YPJ'ê re em ê wê nas bikin û bizanibin ew bi xwe jî niha mamosteya teknîkê ya dibistana Şehîd Jiyan e. Em niha bi hev re bizanibin ew heval çawa fêr bûye û di heman demê de astê hevala jî me re binirxîne. Dem baş heval. Dem baş. Navê min Zelal Gabar e. Mamostetiya Mekteba Şehîd Jiyan ê beşa teknîkê de Em cihê xwe digirin. Vir wisa wek grûbekî hevalê jin ê ku alaqa xwe teknîkê tînin an jî beşa teknîkê de dixwazin hîn zêdetir aliyê zanabûyînê de xwe pêşxistinê de hevalê ku dixwazin xwe wisa xwe mijûl kin pê re yan jî fêrbûyîna xwe çêkin hatine kom bûne em jî wana re wisa alaqedar dibin. Nîzî 12 13 heval in. Hemû heval berê de zanabûyîna xwe zaten aliyê teknîk de qet nînin. Yanî wek dibêje qet zanabûyîn nîne. Bi esasê ku em bingeyekî zanista teknîkê hevala de bidin çêkirin. Em perwerdê xwe didin. Rastî wisa însanê ku qet vê xebatê nizanebe, qet tê de cihê xwe negirtibe, tu bixwazî nexwazî qaygiyê xwe, tirsê xwe, her nîzîkatiyê wisa ku eceb em ê bikaribin, nikaribin didê çêkirin. Sedema vê jî wisa em dîrokê dest bigirin se wek ev xebat piranî aliyê xebatê wek aîdê zilam tê dîtin. Wek tenê zilam kare pê re mijûl be, zilam kare vê xebatê de cihê xwe bigire. Tu bixwazî nexwazî ev meyzekirin aliyê me hemû de tê çêkirinê. Yanî kêleka vê perwerda teknîkê ku em dibînin aslında ne tenê wek beşekî teknîkê em perwerde jî dibînin aliyê fikir, aliyê nîzîkbûyîn, aliyê zîhn zîhniyetê însan de hatî çandin ku hindek tişt aîdê zilam e, tenê wek aîdê zilam tê dîtin em vê meyzekirinê jî bişkînin. Armanca perwerda me piranî ev e yanî ti kar, ti xebat ne aîdê cins cinsê însan e yanî her însanê ku karibe xwe hindek kara de hindek xebata de xwe pêş bixe, zanabûyîna xwe pêş bixe an jî xwestika xwe hebe aslında kare her tiştî bike. Armanca me bi va perwerda bingehîn aslında ev e. Yanî em bi tenê em perwerdeyekî teknîk bidin an jî em fêrbûyînekî teknîkê bi çêkin armanca dîtina me ya vê perwerdê an jî dayîna me ya vê perwerdê ne ji vê digire. Bingeha xwe aliyê zîhnî de wek jin em tevlî tevgerê bûne, hereketê jin bûne, nav hereketê jin de jî wek aliyê mêzekirinê kar be, xebat be yanî xwedî derketina giştî tiştê jiyanê de hîn zêdetir zanabûyîna xwe her aliyê jiyanê de pêşxistin. Yanî armanca me ev e. Ji bo navê jî dema em hevalê ku tên perwerde dibînin, destpêkê armancê ku em vê perwerdê ne wek tenê em teknîk fêr bin, eynî wextê de em bi zanabûyîna xwe vê xebatê de bidin nîşê ku aslında ti xebat, ti kar ne aîdê cinsê însan e. Her xebatekî, her karek ku nav jiyana me de tê kirin, em bizanibin ku însan bixwaze xwestika xwe hebe an jî zanista xwe ser de pêş bixe karê her tiştî bike. Vêna dayîna nîşandan e. Tirs û gumanê ku sa civakê de ser şexsê me hatî çêkirin, taybet aliyê jin de tiştê ku hatî tepisandin, wek jin aqlê xwe kêm e, zêde divê wisa xwe neke nav hemû kara de ew bike, vêna şikandin û hîn zêdetir em bikaribin wek jin her aliyê de zanista xwe, zanabûyîna xwe pêş bixin û xwesertiya xwe de yanî wê xwesertiyê her tim bikaribin biparêzin. Mesela em xweser jiyan dikin. Kar û xebatê xwe piranî xweser didin meşandin. Yani teknîk jî amûrekî me yê jiyanê yanî em karê xwe pê dikin. Ama mesela xirabûyînekî çêbe yan jî pirsgirêkek tê de were jiyankirin. Em çima mesela ji bona wê jî pêwîstiyê xwe zilamekî bînin. Yan jî illa bila zilamek ji derve de were ji me re çêkê. Em wek artêşek in. Pir tişt hene em wek artêş nav xwe de jî bikaribin ji bo hêz jê re bînin. Na herî zêde armanca me ew e wek hêz yan wek artêşa jin jî wek hêza giştî mesela îdeolojiya xwesertî jî em bikaribin wek jir têra xwe bikin û giştî jiyanê de têrbûyînekî bidin çêkirin. Yanî her tiştî re bikaribin bibin bersiv. Yanî ev ev bersivbûyîna me jî bihêle ku hin zêdetir em bikaribin ser piyê xwe bisekinin. Ev jî parçeyekî wê ye. Em nikarin bêjin ku hanî em tenê teknîkê bizanibin temame xweser yanî em digihîjin armancê xwe. Ev jî parçeyekî wê ye aslında. Ji bona wê jî wisa mektebê ku hevalê ku tên hem aliyê bi zanabûyîna ku ev xebat ne tenê bi şexsê zilam ve hat yanî bi zanabûyîna zilam dikare were bimeşê. Hîn zêdetir jin jî aslında kare vê xebatê bike, xebatê de xwe hîn zêdetir pêş bixe, bikaribe karê teslîhkirin bê, temîr bike an jî muşkileyekî çêbe yan jî Bikaribe jê fam bike jiyana xwe pê amûrê ku jiyanê de em dişixulînin vana re eleqa xwe bîne. Yani pêşî xwe kes nebîne. Yani armanca hê zêdetir perwerda me ev e. Bi her aliyê de wek jin jî têrê xwe kirin, kêr xwe werin. Em vê armancê em perwerde dibînin. Hevalê ku hatine perwerde jî dibînin. Min gotiye destpêkê de wisa zehmetî dê çêkirin tu bixwazî nexwazî ji ber ku tiştekî zîhnî ye yani ev ne tiştekî tu bêjî nikarim bikin. Em vê tiştê nabînin yani heval heya na yê hati bê jî ku hîç nekarî bike nîne. Zehmetiyê ku em timî destpêkê me jiyan kirî ev e ku mesela hevalê hatine destpêkê her tim ji ber aliyê zîhnî de her me wisa mêze kiriye heya destê me bikeve ser an jî heya em pê re germ bibin piçek wext çûye wekî em bêjin 10 rojek 20 rojek piştî ku heval zanabûyîna ku em didin hevala piştî wê dema pratîk dikin Karê pratîkî dikî, mesela tiştekî xirab bê were teslîha wê bike, wê parçê xirab bûye bixeyrîne, tu bixwazî nexwazî dema encam digirê ev heval yekser xwe zêdetir bawer dibe û êdî rastî aliyê zîhnî de ew tişt hindek tê derbaskirin. Heval hîn zêdetir kar dikin, hîn zêdetir ji xwe bawer dibin, hîn zêdetir wisa. Êdî pêwîstîya xwe nabînin dema tiştek xirab bê ji derve de însanekî dîtir bînin yan ji derve de çavê xwe zilamekî bigerînin ka bila zilamek were vê tiştê ji me re çêbike zêdetir wek jin tiştekî me çêbû em ê bi xwe jî karibin çareser bikin pirsgirêkeke em bi xwe ser bisekinin kêmasiyeke em bi xwe bikaribin rast bikin. Yanî bi felsefê me yê wek tevgerê jî armancê me yê tevgerê jî wek jin û felsefeyê me yê jî yanî wek jin em bikaribin her tiştî de her tiştê jiyanê de bikaribin têrê bikin afirandin bin û bikar mesela herî mînaka basît. Heval hatin prînter tamîr bikin. Prînterê xirabe hatin gel hevala ji bo tamîr bikin. Serkê wa xirabe bû, hişk bûne, ziwa bûne, demek dirêj nehatine şixulandin, xirabe ne. Mesela em bibin ji derve ê bêjin ka em biçin vê parçê bixeyrin yekî nû şûna wê siwar kin. Ema mekteba me de hevala got ka em kolonya bixin şûna wê. Alkolîk e, nerm dike. Perwerdê dî jî ji ber ku heval dîtine fîzîk û biyolojî, kîmya pir ders dîtine. Ê bi zanist bi dema xebat re were yekkirin encam digire. Mesela heval çûn şirinqeyekî piçek kolonya cihê hişk bûye kartûş serê boyaxê nerm kirin. Tiştê xirabe teslîh bû yanî pêwîst nema biçin ji derve de bikin. Hindek tişt hene mesela heval bi zanistê xwe bi xwe bi xwe yanî bê ku parçe em bêjin biçî parçeyekî nû ser siwar ke zêdetir. Mesela tiştekî xirabe bê em çawa bikaribin çareser bikin. Mesela şûna wê em çi bikaribin bikin alternatîf. Ber ku ev şexsê jinê de pir zêde ye. Mesela zilam çawa mesela piranî zîhniyetê zilam de çawa tiştê xirabê Em bavêjin yekî nû şûnê bînin. Yan jî xirab wî parçe bavêje yekî nû şûnê bînin. Ema belkî xirab bûyîn tiştekî basît be. Yanî cana tiştene pir basît in. Paqijiyek dixwaze, cana parçeyek biçûk e, burxiyek dixwaze. Yanî tiştên belkî pir basît bê. Ev tişta min ferq kirî, mesela me perwerde daye hevalê jin jî, hevalê xort jî me pir ew kiriye. Mesela piranî hevalê jin de me çi dîtiye? Xulik Kandin yanî afirandin şûna wê em karin çawa ew ne jî em çawa karibin wêna teslîyekî baş jê re çêkin paqij bikin. Yanî ev mijar rastî şexsê jî ne dema tu mêzê dikî karê teknîkî aslında wek zilam nîne yanî. Rengê jî ne dema dikeve vî xebatê hîn zêdetir xuliqkarî pêş dikeve û kêleka wê jî mesela hîn zêdetir paqijbûyîn zêdetir e yanî hîn karekî paqijtir. Mesela em Ziraftî kar dike. Ziraftî kar dike. Mesela ji derve dema însanek tê ji me re tiştekî çêdike. Deh cara em gazî dikin dîsa tê û diçê tê diçê. Ema dema mesela ez dibînim hevalê ku perwerde dîtine dema çinciyekî kar dikin hem ziraftiyê mêze dikin hem de her tim karê xwe paqijkirin yanî ziraftiyê wê ve û dubare ji bo dubare nebe ew kar hesasiyeta wê gor însanê ku wir jiyan dikin çawa pêwîstiyê xwe heye gorî wê mesela nîzîkatiyekî tê raberkirin. Mirov rastî vê tiştê moral digire. Yanî armanca me jî ew e hem nav civakê de vê bidin nîşê, hem nav tevgera xwe de vêna hîn zêdetir pêş bixin. Wek hevalê jin em bi giştî aliyê jiyanê de bikaribin bikaribin bibin bersiv. Yanî min got tenê ne armanc ew e ku em fêrbûyîna teknîkê nîne. Kêleka wê jî aliyê zihniyetê de hanê ji xwe bawer bûyîn, hîn zêdetir bikaribe wek jinek wisa karê her tiştî bike vêdayîna nîşê ne. Hindek tişt ne aîdê. Yani nav hareketê de zaten em ti carî wisa ji mêzena fikrê apocîtîf, felsefa serokatî yanî em gihîştin vê qenaatê, gihîştin vê zanabûyînê ku jin karê her tiştê bike. Ev jî parçeyekî her tiştê em bikin parçeyekî wê tiştê ye. Vê aliyê de serkeftineke aslında. Em bi xwe jî ji vê serkeftinbûyîna ku em dibin Wek bêjê dibin parçeyekî wê em bi xwe jî jê moral digirin. Yani her serkeftinbûyîna hevalekî, her fêrbûyîna hevalekî eyn demê de em yani moral jê digirin. Wek serkeftinbûyîna xwe zêdetir serkeftinbûyîna tevgera jinê dibînin. Ji ber ku vê xebatê wek tevgera jinê daye pêşiya me. Hereketa jin Vê xebatê wek armancekî ku em vê nav hevala de pêş bixin, nav hevalê jin de taybet, nav şexsê jin de zêdetir pêş bixin. Bi vê armancê xistî pêşiya me wek karekî xebatekî em jî bi vê armancê nêzîkatî hîn zêdetir dixwazin bidin raberkirin û bi rengê jinê em bikaribin wisa vê xebatê hîn zêdetir xort bikin û bigihîjin armanca ku heval dane pêşiya me. Em te gelek spas dikin û dîsa jî carek din spasî ji ber tu wek mamosteyekî di Akademiya Şehîd Jiyan û di beşê teknîk de tu aqas hejmarên hevalê jin fêrî teknîk dikî ew tiştekî pir pîroz e û tiştekî cihê serbilindiyê ye. Niha bi rastî jî tiştê te got rast e yanî taybet ne tenê hûn perwerdeya teknîk dibînin hûn di heman demê de perwerdeya zihnî dibînin yanî di wir de hûn perwerdeya zihnî jî dibînin. Hûn dixwazin destpêkê wê zihniyetê bişkînin ku ev însan êdî baweriya xwe bi xwe were û êdî ser lingê xwe bi xwe bisekine yanî. Spas. Spas xweş. Belê guhdarvanên hêja em gihîştin dawiya xeleka xwe bimînin di nav xêr û xweşiyê de dem baş.